Mehmet Şenlik, Doğru Haber. Rıya ümmeta vesed. Ümmeta vesed de be mana ümmeta bidenge baş u bixêr. Ev vesvenhane tamamî xususiyet û nasnameya hevpar a Müslümanayê. Vesed çi de ibadetan de be û çi jî de adet û kevneşopiyan de be. Neçûyîna îfratê û çûyîn û ihtilal e. Di serfkirinê de vesed, di temehî û comerdiyê de vesed, di têkiliyan de vesed, di xêr û şerran de vesed, di merhemet û şefqetê de vesed û di adab û axlaqê de vesed. Hewce de her xususiyetan de ev vesed bûn bibe axlaqê me Müslümanan teva. Qur'ana Kerîm vesed bûnê wiha îfade dike. Bi vî awayî me wekir ümmeta vesed ku hûn ji bo însanan bibin şahid û pêxember jî ji bo we bibe şahid. Sûreya Beqere ayeta 143. Yani nebin weka cihûyan û bi dinyayê ve negirin û ne jî bibin weka xristiyanan ku dinyayê wek warê lanetê dibîne. Me wekir Müslümanên vesed û bi denge yani ihtital. Ji bo însanan bibin mînak û ji bo we jî bila hew tenê pêxember bibe şahid û xweşmîsal. Armanca ümmeta vesed ji bo însanan hê bi xêrtir, hê bi edalet, hê bi i'tidal û li ser îstîqameteka rast înşakirina heyateka xweş e. İslam dînekî vesed e ku ne îfrat û ne jî tefrîtê qebûl dike. Ev ümmeta hanê çawa di adetan de îtidal e, di îbadetan de jî vesed e. Heger ji tiştê ku tê xwestin zêdetir bên kirin wê îfrat çê bibe. Heger kêmtir çê bibe dibe tefrît. Beriya İslamê jî dînên semawî, Yahudî û Xristiyanî wesetiya wenda kiribûn û ji îtidalê derketibûn. Cihûyan ji dinyayê gelekî hez kirin û xwe girêdayê dinyayê û maddiyatê kirin. Adeta evdîtiyê ji pere meqam û zewqê re kirin. Xristiyanan jî gotin dinya weka leşekî ye, talibên wê jî kûçik in. Bi vî awayî dinyayê bi temamî nexwestin û dengeyê xera kirin. Kurtasiya gotinên min ev e. Wek dunyevî çavkaniya îfratê digêje kapîtalîzmê, serê tefrîtê jî digêje materyalîzmê û komonîzmê. Di encamê de her du jî bêedaletî, bêdengetî û dijminên însaniyetê ne. Lewra heger madde û mane bigêjin hevdû wê encaq edalet hakim bibe. Heger ji vanan yek ji hevdû bên dûrxistin, wê çaxê wê dengeya dinyayê û însaniyetê xera bibe, wê zilim û bêedaletî hakim bibe. Ji ber ku Müslümanên dinyayê îro wesedbûna xweşdesta ye, kîn, nefret û bêedaletî di nava wan de hakim bûye. Di dîrokê de dewra xwe ya herî reş û zor dijîn. Müslümanên ku hewceyê ji hevdû re bibin bira û bi hev re birehm bin, di navbera mezhebên cuda, meşreb û zimanên cuda de kîn û nefretê derxistinin û bi hev re dijminatiyê dikin. Ev meriv gelekî nerehet dike. Sebeba vê yekê jî îfrat û tefrît e. Hewceyê Müslüman di vê rojê de di çarçoveya Qur'an û sünneta pêxember de bicivin û di nava xwe de îtidal û wesedbûnê saz bikin. Hewce jî îfrat û tefrîtê jî birevin û dûr bikevin. Hewceyê di bawerî, îbadet û bi kurtasî ji bo dinya û axretê bi temamî îtidal hebe. Hewceyê em ne dinyayê, em ne jî axretê terk bikin. Çiqasa em ji xezeba xwe da ditirsin, hewceyê em digel gunehan ji rehma xwe da jî bêumîd û bêhêvî nebin. Di encamê de hewceyê em di gotin û ziman û tevgerê xwe de ne îfrat û ne jî tefrîtê bikin. Hewceyê em hesabê xwe baş bikin û em gotin û tevgerên ku me poşman dike nekin. Hewceyê li ciyên ku hewce dike em biaxivin û li ciyên ku hewceyê lê neyê axaftin jî em neaxivin. Hewceyê em şaşîtiyên birayên xwe yên Müslüman bi zimanekî baş serrast bikin. Heger bi heqaret û tundî û şîddetê ev yek bêkirin, yan jî bi temamî xeletî neyên serrast kirin, naxwe ev îfrat û ev tefrît e. Hewceyê em ji vê yekê dûr bikevin û xwe biparêzin. Xwedayê Teala nigê me li ser riya sîratel müsteqîmê sabît bihêle. Amîn.